Ser mezinê aqil kêmê beybûna welatê Diyarbekir. Hikaya welatê Mûşê. Sozdara min î bî zemanî ra be êmay. Destpêka Riyad, Riyad ji xwe wek yekî akademî xwend. Di nav Kurda de mixabin pir kêm in ê gok dixwînin muzîkê. Ew jî ez bawer dikim ser tilya tên hejmartin. Çiqas hunermendê me Kurda hene nav û deng in, digên astin bilind lê dîsa jî bingeha way akademî xwendin kêm. Sedemê wa hebûn wê çaxê? Tekîd. Erê. Yanî di gava ez çûm kuliya muzîkê. Zanîngeha muzîkê li Humus ne? Wê çaxê. Yanî ez behsa 2007 dikim. Heta wê çaxê jî hîna huner eyb bû di nav civaka me de. Yanî carna cem ra dişkemana xwe û ez meşiyam mesela Mesela pîrek tê adeta adetê me Kurda li ber derî rûniştin. Yani ino eyb e, guneh e. Ji va tişta yani fe mixabin e sedem. Em ji wê serdemê xelas bûn. Em xelas bûn ji wê serdemê. Dilkî xweş. 2012 îca me heda min li Qamişlo hebû. Te fêrî wê de bû. Te şagirt fêrî muzîkê dikir. Bi sedê şagirta li wê de hebûn û keç bûn û kemanê wa li pişt wa. Û bela bela dixweş Qamişlo de. Alavê gok tu lê dixij xeyrî ûdê û tembûr, keman. Ez ji xwe tembûr çukanî diz lê dixim. Erê. Keman li kolêcê ez fêr bûm. Ew piyano ez li wê de fêr bûm. Dûra ez gava hatim Hewlêrê, gava min dest bi strana kir live music. Li wê de ez fêrî ûdê bûm, fêrî gîtarê bûm. Di hunera kurdî de û mesela sosyal medya çawa dibîne Riyad? Hena li vê de em karin bikin bikin du beş. Em ewil şî qala hunerê bikin cara yekem. Hunera kurdî mixabin hêdî hêdî ji kirasê xwe nî kurdî derdikeve. Okey yanî ji kirasê xwe derkeve her baştir bibe okey. Ama îro em em ke kurd em em xwedî hezarê mîlodî yê yê kurdî yê nivîsandî hene. Yanî em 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 Kulturek dewlemend in yanî folklorek dewlemend li cem me heye. Em bên behsa stranê bikin yanî stran ji wî qalibê xwe nî kurdî derdikeve. Dire tu tê tu li stranekê guhdarî dike tu nizanin pê ev stran kurdî ye ille gava gotin. Evana esbabê wê hene yanî sedemê wê çi ne? Taban astengiyê ê ku kurd tê tê derbas bin ew her heye. Gava welatê yekî tune be, gava bingehek tune be, alîkariyê bike ji vê ji muzîkjena fê ji biçûkanî de fêrî muzîkê bike, fêrî arancê bike, fêrî mîks û mastering, fêrî stûdyoata bike. Ema mesela em bêjin ane di nav Kurda de her tenê mesela heval tenê hatiye xwe fêrî Şêftiyê kir, tu li vê de kar kir, li vê de xwend, li vê de ema te ne te ne li bingehekê kurdî mesela cihekî kurdî te xwend. Fe di muzîkê de gelekî beloq, gelekî xuya ye. Yanî hunermendek wê bê wê strana xwe mesela wê rêkê stûdyokê li Tirkiyeyê. Ê ê ê go muwezza ê go tewzî'ê dike ewa ya tirk e. Ê azif mesela tirk e. Ya mesela li erebî wê ê azif erebî be wê ê muwezze erebî be. Mix û mastering erebî ya tirkî ya îranî ya em bêjin çi miletekî cîhanî be. Ê talî stran çi derdikeve? Stranek tirkî ye ya stranek erebî ye ya stranek bes tenê gotin kurdî ne. Ne wek gava muzîkjenik bê ew aranc bike. Azifkî kurdî ew tembûrê lê de, ew. Kemanê lê de ew kewelê lê de mesela. Fe gelekî ferq dike. Ew rihê hanê pêwîst e. Rihê Kurdî, rihê Asifê Kurdî, rihê Muwezze'ê Kurdî. Em behsa eger em behsa vê vî alî bikin. Beşê di beşê sosyal medya tiştekî baş e. Yanî dihêle hunermendek li malê stranekê çêke bigê xelkê gişî. Yani tu pozîtîf dibîne. Bes em bêjin ji yanî tiştê ne baş tê dijî çi ye? Tu nema hunermend a û ne hunermend a û kesek raşî tembûra xwe lê dixe û ya kesek hunermendekî mezin giş bûne wek hev. Yanî û xelk jî nizanin meselen ê ku guhdarî kin nizanin pê ev ya heltera ev hunermend e ya ava ya ji xwe li malê lê xistî cana jî yek ji xwe li malê strankê dibêje te dî bi melayîna xelk dibîne. Ê û hunermend dire strana xwe çêdike û te'be û Tewzîekê dêrê û aleta tîne û niza çawa û bi meha pêv dimîne duri datîne mesrefê lê dikine. Tê taliya talî meselen 10,000 insan lê lê guhdarî dikin. Fe ev yanî em bêjin baş jî û ne baş jî. Bi xêr hatî. Xêra Xwedê te bêt. Sax be birêz spas. Em giyabûn pirsê ku em dawî bi mamoste Riyad re Bikin ji xwe me dixwest em guftûgo bi te jî re bê ka nerînê te çi ne. Şerê hunermenda di nav xwe de, nav xweyî wilo di hunerê de ew dilxwaziya wan ji hev re. Tu çawa dibîn? Ti carî şer li dijî te hatiye kirin? Ez dibêjim na yanî. Şerê hunermenda çi yanî wextê bûksa û desta li hev dikin pirsa te fêm nekir. Bi rastî ez dibêjim na yanî şerê ê ku dibêje meselen hunermendek ya bi hunermendek kir ya bi min re meselen ez dibêjim kesî nekirî na yanî. Ti car şer te li dijî te nehatiye kirin? Mane ji te bê min nekiriye. Mane ji te bê min şer çênewî tu ti carî nekî yanî te darûrî min bê şer kir yanî bi xelkê re peş çîne. Belkî nayê bîra wî bê bîra. Mixasa pirsa xwe da dê min nekiriye. Yanî li pişt me heger tiştek çêbe ez pê hîna pê nizanim ew ya tiştekî dî. Kesî şerê te nekiriye? Ne yeqînim na. Deh car dibê kesî şerê te nekiriye feqîro dibê naya û ma şerê. Yani di rûyê vê mirov li hev xistibe heya mirov şer bike. Bernamca wes hisim wilo hûn hatine şer bikin. Te got navtarî yanî nava mirov tarî bû. Na na û navdarî yanî şohra. Navdarî û goqê bê navtarî. Na. Mamoste Riyad bawer dike ku huner bûye û ketî beşekî yan jî warkî bazirganî ne ne nemûne. Mamoste Riyad bawer dike ku huner bi aliyê bazirganiyê de ne namake ku bigê milet. Ketî wê asta. Ekîd e vaya. Serê sedî not ji hunermenda ne ne bes kurdî yanî. Hisim tu sual danîn û tu jê dike ku mesela îmtîhanat û neqilînin hev û çawa dikin. Sualê te li vir û telefona jî awî tefiyayê. Na na em tenê li cem min. Her tişt bi warê tîcaretê de dire bêtir ji warê Nirx mualim ji xwe tîcaretê û nanê xwe ji dû dixwin ma. Şixul yanî wilo jî bes ez dibêjim yanî hunermend divê namak wî jî hebe di jiyanê de. A mualim çiqas xwe bestakê de nûr tembûrkê xwe elbakê bên ber xwe xwe bên pera bidin te û çikê û yanî gelek şarayî jî hene wilo çî tu ji xwe distirên û Tembûra xwe dixwin. Ew ê ku kesê gil cada. Ew tîcaret ma, tu dibê tîcaret hemî tîcaret. Bîşim hûn pera ji xwe jê derxin ma. Rizqê xelkê ma. Na na pirsa min ne namak ew jî namakê digînin. Ew ê li cadê lê dixe ew jî namakê digîne. Erê bi ji xwe pera ji dû derxin ma. Fîde dikar me xwe. Ne ew perê gelek. Yanî xelk. Çima ya xêrê kenê çima. Carkê min ceriban dora 130 yorî derxist. Na ne giş tîcaret e. Huner divê divê xwedî ne hunermend divê xwedî name be. Eger huner ti ew name bi dû wî tune be, ez dibêjim ne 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 huner e ew e. Ez anîm û pirsna ji hev dît dikin û ji xwe li bisma min guhdarî. Na na tu guhdar nake. Mamoste nas nekir ew çi karê? Ez ez jî distirêm. Tu navê min biger tên bibînin. Mehran çi? Mehran Şêxanî navê min. Serçav. YouTube'a min teqrîben wextî bigê 150 hezarî. TikTok'a min nîv milyon ji xwe. Ser Instagramê dora 80 hezarî yan. Me me dengê mamoste nekir ka. Stranekê tiştekî. Xwedê inşallah tê dengê min bikî. Dikare ser YouTube ana jî min bişopînî tê dengê wan çikê taban dengê min ketiye. Çixarê xwe xeyirandin. Berê me wê dek vedixwar min xeyirandin. Ez di vêla te bêjin sîdê. Na. Em ê wê vexwin. Şewa cama. Şewa mero pê cama çêya çilo vedixwin. Hay jo çivane ya zanê. Baş baş madê baş غسيل madê şî. Vexwe. Ji bo Ez nema karim kenê min tê hiç. Adî ken adî tişin dineyên ken adî. Ti car mamosta Riyad di îtîzalê de gokdev ji hunerê ber de fikirî hatî hişê te? Na bi rastî. Ez li hunerê dibînim ke yanî. Ez bê dibim mamoste û hunermend cemê te em hatin rişin te wî got ka me pirsa min kir me nas nekiriye xîmet nabê. Mamosta Riyad Osman ji Hewlêr hatiye ne hewcî ez bêjim nav û deng yanî ne. Ma camê ez wî nas nakim nav û deng ji te re ma nebêt me biarifîn ser hev ma ez. Me bi hev re naskirin mamosta Riyad. Naskirin ne de ya xwe bîr dike xî. Li Humus jî huner xwendiye û akademîsyan e û li gelek alavê muzîkê dixwe û destê wî di hunera Kurdî Akademîsyen ji mîkansyanê seyara we yanî. Akademîsyen. Yekî di me jî Ermenî hebûn mîkîsyan û li Qamişlo gelkî xurt bû. Ya tu tisna dikû lo akademîsyan şixulê Qamişlo şixulê şari'ê şixulê civatê lo. Ti car. Lo xurfanî herin tişta lo li gelkî. Ti carî te sûretek wilo dayî ji ser Riyad ku ew bi xwe ne Riyad wilo xwe bêtir mîsalî dibîne. We bi xwe Riyad ne ew e. Na. Yan jî em wilo em te dibînin. Ez di malê jî ez wilo me li şarayê wilo me ser stêcê. Ew bixçakî li hana Leyliyê jî ew carê hat bîra me di wir te qala çi wilo kir qala malê kir hat bîra. Bixçakî li hana. Hana qernebî. Hatin diziya we ya me me dizî dikir ya we. Helalî mêrik da me, me dixwar tamayê tune bû, got me dizî çi tamayê hebû. Mixtî hebûn, mixtî şebeşa dê pîre de. Wê te gelekî dizî kirî. Ew keşifan dalê jî dizî kirî. Te ecûr mecûr dizîne telik me. Na şebeşê. Şebeş dizîne tamam. Me dizê xwe nas kir, nas xwediyê mixtî. Ka reqema xwediyê mixtî ji me bişîne. Na yanî ez ew ew kes im er. Suretî de. Dest xwe bayê birîka xwe suretî jêr derxwe. Suretî heye pertine. Ozvayzê îqan. Suretkî derxwe çilo suretkî derxwe ma misawirê we te dîn kirim yaxê misawirê distirê diresimînê mîkinisyanê te çawa kiriya box tabut feqîro baba çawa kiriya çi suretkî derdixe suret pertine Wensa suretkî bîtan wensa wensa mehranê ha wens hezar maşallah Wala dibê kaşî suretkî derdixe Mamosta Riyad ti carî Fikirî ku carkê cara nema di bin wa şewqa de bi, yanî nema naskirî bi, wê çilo bi derbas bi jiyane de. Yanî. Ne hewcî cayê û wa şewq tefiyan berê ne di bin şewqa de ye, min ne tefiyan giş tefiyan. Ev jî yê teswîrê pê kiriye, şewq ne di bin de yanî. Em ê hîn bên em ê. Ha, tu hîn bê. Mamosta Riyad. Te negot sê do yek ha. Ez tu hîn bîra te yaxê wala. Bere carê te bê sê do yek tu. Ti carî mamosta Riyad fikirî ku carke cara şewq li ser wî tune bin yanî nema wilo navdar bi wê çawa derbas bi jiyana te? Em hedefa min ne ew e no ez dayîmen şewq li ser bibe ya ez kesek meşhûr bim hedefa min ne ew e. Yanî hedefa me nama keyî divê ew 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 nama hanê giya ez karibim bigihînim. Hedefa te çi ye? Hedefa te çixol gol kî bînî çima em fêm nekiriye. Ma ne me got te got şewq ser me got şewq ser de tune ev çi ev pirsa ye çi got tu yekê di ma baş e. Tu difikirî nû te ew name giyandiye? Vadî çan. Gelekî vadî şewq. Em hîna bên. Sibê di jêr gite tu pir ji min nekirin. Wê dora te bê bes tu nahêle. Pirsê mîn kensiyan jî hem dixwest jêr. Birê datim seyara aholo di. Kanê çi seyara aholo di. La hewle wela. Ego çi xwendî ya te çi xwendî xalim? Xwendî meknîsyan. Meknîsyan xwendî çi dijî? Wala ma hevê seyaran bine. Ka pirsê xwe xelas ke ecele seyaran birê aholo di. Gid netirî ecelê xwe aholo di. Tu difikirî ku te ew name giyandiye? Name hinek jî giya. Dîsa got tu difikirî ya ma me jî got fikirî ya ma maqûl nafikirî. Ev pirsa taliyê dibêjim ne? Gerek. Ez kar dikim li ser ser vê namayê. Bes bi rastî. Destek tenê li çepka naxe. Ez bi hêvî me. Çepka têr. Maqulak vale. Ez bi hêvî me nûsî. Wî destî kariya wî destî wê Mamoste Riyad ew name giyandiye a dixwest. Me dest pê kiriye bi rastî. Yaxê dara bi seyarê bû ma te dest pê kirî tu bi trêna her ji xwe dinagî bi seyarê sway te nama xwe bigîrî tu postekê bigî cimî vegero. Walla Sehalê yani. Ez ê pirskê ji mamoste bikim. Nama te çi mamoste dibê? Name çi bila? Name Nama te di vê roj dê çi? Erê ma ka name çi? Pirsa te çi? Pirsa te fêm nekî. Nama te çi divê divê ta çi ta Erê name çi? Ka name ji min hunermend e distirê ew. Ew jî min distirê. Erê ne wek te. Ne wek te staylkî din e. Ew xwendeyê. Tu bi vê nerînerê gog merov bi gelek zimanan bistirê yan ji gelek Wala hemû welatiyan. Em ji mamoste dielimin. Te min nexwendî yani pirsa te ana sibe xelk vê sibe vê bêjim dielimi ca bên dawa dewral min bikin û ka me jî bielimi wek teriya eliman zehmet e ha. Erê bes çê nav tu bêjê dielimi ji ber ne yani wilo sual yani ka yani nama sibe ca vê dewraş xelkê vekim ev qesê disenî ca bên cim ka me jî bielimi wek riyad wek êdî wek ez ne baram xan wextê bitin. Ana te dîlê xwe. Ana ji min hatî bay li Brîtanyayê. Yani ez nikarim her yani min serek bilind lê xwe beş bo goznarim. Te dî min dîra malên çirçirî kam bigin yani. Ez ne balam ji. Çe xwelî bi ser te te bi Brîtanya çar bistirê. Ya tiştê lo tune tiştê. Ji dara wê. Nerîna te gog merov yekî Kurd bi zimankî din bistirê wek meselen tu bi erebî. Ez bi erebî distrêm, bi siryanî distrêm, bi ermenî Maşallah ji min xerabtir derket bavo enekê xwe camit kir. Ji min xerabtir derket mêrikê me. Mêrikê me derket extabût. Îca ê te tu du bil extabût. Mero heşt çilîkê extabûta xwe du bi 16 ya sar dibû 32 ya. Bes te dît Rûsî hîna min zan divê mamoste me bielîmê li Rûsî jî. Ekî tu Ukranî jî zan nêzîkî hev in. Baş wat erebî jî distrê. Ka me stranek erebî kurmancî tişkî bistrê min dengî bikin yaxî. Me de dengî kir me stranî guhdar kir. Min deng nekirî ma ma şim çişteyî ma min ber mer bisê tibê min dengî kim. Mamoste Riyad naskirî û her kes Kar ser serê tu bê. Ticarî û nedîtî. Serî tî bê cana serî tî bê. Ay tî ba min tî nêşwa. Nêşwa ma ne serê tî ba min ji bîr kir ya. Awa şixul. Carkê cara hunermend Riyad dev ji hunerê berda yan jî ew name giyand û xwest bigihîne dawî vê pêvejoya xwe yê hunerî. Tu dixwazi cemawerê te, hezkiriyê te, heyranê te bi çi bên bîra wa wextê ku navê te bê gotin? Fermo. A pirs te ji min kir te jê kir. Tişte yani. Sual te ji min kir te jê kir. Tişte. Te sual te got tu dibê tu dibê Riyad û tu dibê ji te navê min ne Riyad e bavê min. Halo heta tîrek kiş mutabiînê min elhamdulillah maşallah. Te pir jê kir te ji min kirî. Hewşêr bes dawî. Navê min ne Riyad ya tu dibê Riyad navê min ne Riyad. Ez dixwazim berseva te bistînim û em herin beşî ew pirskê dipirsin. Nahêl na ez bişta em sayê bişta. Cewaba xwe bid adî ma ji musaeda te dikim alîkariya te dikim ma. Ya rengê wilo şixulê stazê medreseyê û wanan dişexil me roj we fêm nake. Ez dixwazim nas bikin bi şexsiyeta me bi Vallahi em ez mi diziya şebeşa te nas. Bes xeyalê me. Vallahi diziya şebeşa. Na hîn em negiyane wê wê dawiya bername. Na bes. Bes çi ma ta di asîrê ve xwe terek va ka pir ji min nekirin yaxî. İşte işte vê jî vex yaxî işte vê jî vex pir gişa vex yaxî ka bimî. Kes kes bêjim şohra ji bo Riyad çi ye maniyayê çi ye? Ebeden ne tiştekê li cem min şohra. Ma te nava vekî tu zan got tarî ana tarî tu dibî nav tarî çi ji te ma belkî nava spî. Xakê mamoste Mehran Ne min got te got nav tarî min got belkî te nava min got belkî tu dixtor şeqil batn jî yer çêkirî şeqil batn. Bes xeyok dayî bî. Te nava yî nerî bes çima yaxî tu dixwaz tu baz dihera. Saeta we xweş. Nizam saet ser çê min tişt nekiriye. Kêfxweş bûm. Ê tişt nekiriye. Ê min hîn kêfxweş nebûm û min tişt nekiriye. Wala. Eywa. Dixwest em pev re guftûgo bikin ser mesela hunerê. Navdarî çi wateyê ji rêya Ya got navdarî. Gelkî ne gelkî ne tê daxalat cewaba xwe dixwaz çi tirsim kes te naxe. Cewaba xwe az jî min didim ana. Berê ji min bê navdarî jî nava min netarî. Xelas. Ava xelas. Saet awa xweş xeyo. Ha tu muqedimê bernamece ew. Ez im. Tî? Îro ez Ha im. nexwe. Kêfxweş bûm bi hatina te. Wayê mêzikê xweş nebûm. Me dixwest ke em nerînê wî jî piştî yê te bistînin, ew sîstema bernameyê bi xwe wilo ye. Îro ew. Nahêlo yê baz dij rastî. Ew îro Evê wilo mêvan kişo el fikra ji te çikî bêjim. Heleqa berî 3-4 heleqa camêrin dî jin wiştû ma bi nav nakin. Te dî wî jî baz da dît goyê me rastiya wa derxin baz da. Dît goyê heqîqeta yê derkeve wek tu bêje ketan gayê de. Te fêm kir. Bes tu wa dixe qorzîkê de tu wa Tengeyek te dî cayê baz nî her. Xwe bilind dikin ne. Ne bilind ma çiqas jî bilind bi tê bikeve ma ser sêlemê derkeve nigê xwe li binê sêlemê xwe tê bê xwarê. Ne gelkî zehmet ma çi ye. Rêka me ji dûr e. Wayê baz ne. Ev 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 delîlê revandinê delîlê tengbûnê nima tu ji cimeyê biqedimînî. Nima tu şeyê bêj û rastiyê jî nikarin bêj mesela tê bê wilo nikarin rastiyê bê wê baz bo karê bazdanê. Her baz diya bo her baz. Xeywa bes bi şeref qemayîne me. Xelas bê zê baz dim xelas bê ez nima karim cewabê bidim zê baz dim. Riyad di beşê erebî jî di pir beşdar e. Ji xwe tu bi zimanê erebî distirê û. Ez jî erebî distirêm no tenê. Yani Çima dikenî ya xîm wa ez jî erebî distirêm we. Erê me bên. Ha tê bên min. Erê. Tê bên min tê bên min çima tê bên min xetî çi Ka her wî xeyê bê dikare pê. Beşê erebî Riyad çawa dibîne? Wê teqebula han cemawera ji aliyê xwe dibîne wek Kurda yan jî pirtir e, kêmtir e? Eh cemawerê erebî bêtir in ji ê ji ê Kurdî bi rastî. Tamam ne kurmanc ji ber ereb ji wê cumhurê bêtir bû ma hepis. Yani Tê got Kurd ba Kurdî bisira cumhurê erebî tebaî nekir. Anê em kurmancî disirêm xelas ê ma xelas. Ne xuya ye ereba. Deqa ki bira cewaba xwe bide cemê bên nerîna te bisî dikare her tiştî bêje. Bes nebûye wextê ew diaxive wextê ku ew diaxive îtiraf kir ya divê em ber hev re neaxivin divê ew biştexile kes ji me neştexile. Ne me got ji bo rastiyê ma mesela lef û dewrana me rol hevdû nekilo rastiyê bêje lo bersiva xweşkayî bê ne tu çi tirsê. Saeta we xweş xeyû. Xewnê Riyad çi ne? Di pêşerojê de. Xewna min î yekemîn ana ez ji vê bernameyê xelas bim. Çi qeza te yanî vücuda me miz'ec yanî mesela? Na. Bi min re bi. Bes wa teng tê vazî. Wa pirs. Ku nasekine nasekine ma tu nabîne. Ma ez rastiyê dibêjim çima ji rastiyê aciz Em ne rastî tu rastiya çi tu behsa çi dike aslan. Te teng hatî tê vaz. Bê zan bê tu behsa çi dike. Vay cumhurê te cumhurê te. Cumhurê min dikin. Cumhurê te vay vay. Ez guh wan nakim jar nevalan bê. Anê da sureta. Taban bik û taban bik zinka ştep şiverim tabatê bikin. Ya cumhurê te tune Hesidê cumhurê min ya xwe lê mele. Êwî cemhûrî tiştin din in. Ê te şiklik û êwî şiklik. Ji ber wilo me got me ne wek hev bi wer biaxivin. Erê laya pêm çi yani tiştin din çi nekin çi tiştin din yani. Ev hereketê wilo ne ser me. Riyad pêşeroja xwe yê hunerî çawa dibîne? Xewnê te çi ne di pêşerojê de? Bi rokê ji roja dev ji vê hunera xwe berde. Ez dev jê bernadim. Bedaxewa. Ez dev jê bernadim. Mixabin. Na, ne bo çikî dev jê bernadim. Ew vî camêrî mesela kes wî nas nake bê nav û dengê. Me hûma min ez bimînim di vî karî bo ku ez wî li pêş xim yani. Erê. Heflakê jêr çêkim hinek cumhur jêr bişînim. Cara cara yekê cara cara yekê. Halo. Te çava xwe ez jî. Kama xwedî wilo bihata wilo wilo Na na derî bigirin ana bên sureta mir bigirin ez nevalam wilo çend bikis li te xistana. Na na kes nikare mişte gom hara bergîlan. Kengî kengî te stira cara yekê mamoste Mehran? Ez emrê min 6 salî bû hemamê di carkê min stira. Ez hemamê di elmî stiranî. Dikare parçakê mewalkê ji me re bêje. Hema mêvanê te nestirayê ez ê bisirê. Ma Mêvanê me stira xelas kir. Ma min nedîtî ma bê ez bibîn bê bisirê ez bibîn. Ser YouTubeê dûra te bîn ka te bisirê ana. Ê parçakî jêr Na wala ji re naxwe. YouTube'a te binerim aslan. Wextê min tune ez nevalam. Bê ez telefona mudîra malê xwe bikim ez navê te jêr bişînim te fêm kir ez jî giştik strêsê ji min çêdike ez vî tiştê nevalam bi rastî yanî. Wextê me gelek wextê min jî bi re wextê min giştî ez ser min mehcûb. Mustefizî ya. Na wala ji lê naxwe. La ilahe illallah. Pêşeroja Riyad çawa ye? Ana me govera bistirê ya ku. Me govera bistirê dengî bîn me vegîn dengî ne ecibîn. Ha bistirê bistirê. Pirsê dawî me gotinê ji te bistînin. Ya xwe me ne baş te bê bistirê. Dengî got eş te bêjim. Ya xî saeta me nexweş ka bistirê me dengê te bîn. Ev me şairê kartonî û plastîkî me ne me şîlo ka bistirê lo ka bistirê dengê te bîn. Kan dengê te gon begîn dengê te ne ecibînin ya xî. Hac mer bistirê wî ma çi. Ez riya. Erê ka werûnê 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 bistirê werûnê. Werûnê bistirê we kursî. Pirsa dawî ma ye riya. Werûn. Tu mustefizî ya xî. Ez ne mustefizim ya xî dengê xwe pêş me ma. Eyb ji te re. Hêrê ma me çi kirî te me teranê te nebirî me ji te got ji mer bistirê. Ka bistirê ma. Ez ji te re nastrêm ya xî. Çima tu ji min nastrê ma. Nastrêm Arê ji tu war te re. stirê kî ne ma. Mer jî bistirê ma. Belkî dengê te neecibîne. Wîla. Ev çi ya? Sirana siran. Kî heta dengê biecibîne ya te Ya neecibîne. çi ez kîm yekî wek me dizi. Bi melayîn ev tabiîn ev ser sosyal Dayî medya bîn, zanê. xeyom, dayî bîn. Erê mer sirankê bêj mir dayî bîn ya ka me sirankê bêj ya ka me sirankê bêj. Dikû gup Dayî bîn û ez ê rabim ji ber. Dilê min dikû gup gup ka min ew sirana. Muhim bir ya. Bes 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 bisekin bisekin. Nasekinim ka ji min bisirê zêv sekin. Ka bisirê zêv sekin ha. De yala. Ma ba sekin. De ka bisirê. Perçakî tê bêje. Na walla jê re nabêjim. Çilo tu nabêjî? Walla sûneq tê bêje. Walla ez nabêjim. Ya tu sûneq ya. Ka de ji me berdî ez ê. Ya de ka bêjî ya. Eyb ji te re ya. Ha ha xelas ba ha. Gera gera gul. Te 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 dexta me bilind kir ya eyb ji te re bes ya xî. Dayî bîn baş gosekinî dayî bîn. Ez ê rabim. Em ê jî bigîn 10 sanî 10 sanî ez ê rabim. Heval ez ê rabim. Dayî bîn ji ber ez ê rabim. Pirsa dawî. Bes ya birêm bes. Bes. Ez nikan bersiva te ma te got ben şeqil. Tamam heyir ya. Ana şeqil ma zevê xwe bigirim. Bisekin bisekin. Hewlo wek wek. Ya xola mazrabû mazre Me dixwest hûn pev re nîqaşê bikin ser Katê hunerê. ve nîqaşa çi pêr bike? Ser hunerê me Başa jî çilo tu mirov. Sosyal medya bi îtibara xurt e. Ya xêr kab dayî bîn bernameye zêra. Xala ka me sirankê bisê me dayî ha. Gera gera dîsa me go go. Ber me dixwest sosyal medya de ew xurt e. Me dixwest em nas bikin bê ka hunera Kurdî di aliyê sosyal medya nerînayî jî bistînin û a te jî me a te stend me bi a wî re bistînin û me bikin. Ayî bisî ji bo em dayî bîn. Mamoste Mehran. Cêwê neleqî, cêwê neleqî. Dikinê mero tîne yekî ji dînî derdixe. Yani anat Müslüman bû dibû çi mesele yani te dînê te derxist mesela. Kam çi kir temişe ustanî ma. Kamar sanki işte kaps. Yek ji we strankê bistirê. Rîna te a stranê Kurdî û sosyal medya çawa dibînî? Pêşketî ya pêşneketî? Stranê Kurdî gelekî pêşketine û sosyal medya jî karekî gelekî xweş û barekî giran taban jêr dibe û ez hêvîm çi Kurdê me guheyî di sosyal medya de xwe ji wilo xurtir bikin, bêhtir hunera Kurdî li pêş xin, bêhtir karibin tiştekî biqedimînin di pêşerojê de ji bo hunera Kurdî nekeve. Tu xwe tê dibînî ku tu li pêş dixe wê hunerê a resen? Hunera a ku ez xwe tê dibînim, ez xwe dibînim ke Kurdek. Ez wek mamoste Riyad û mamosten di û camêrin di gelek mamosteyê me hene em naxwazin em bi nav bikin. Ji bo em heqê kesî nexwin bes mamoste Riyad îro felen însanekî xwende ye, gelekî zane ye di aliyê hunerê de cê rêz û îhtîramê û silavê ye û ez karim jê re bêjim siheta te xweş min meqleb te çêkir. ليه لا طبيعية لا طبيعية يا إلهي مستفزة Şevê giran ew. يا إلهي ev çi bûya? Di dilberin sorgul Veke bülbül dikim meyli Di bağan dilberin sorgul Veke bülbül dikim meyli Seher gıhavd nalim ez Aman leyli feleki heyli Seher gıhavd nalim ez Aman leyli feleki heyli Aman leyli feleki heyli. Aman leylê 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 felekî heylê Aman leylê felekî heylê Aman leylê felekî heylê.